Gelê Rojavayê Kurdistanê di avakirina yekîtiya Kurdî de bi israr in. Li Qamişlo, li Amûdê, li Dêrikê daxwaz kirin ku partiyên siyasî dev ji berjewendiyê xwe yê Kurdî berdin. Lê îro li bajarê Hesekê ka em binerin bê ew aliyên siyasî ku naxwazin vê yekîtiyê ava bikin kî ne û heger yekîtiyek neyê avakirin bandorekî xwe yê çawa li pêşeroja Kurdan li Sûrî dike. Apê Hecî merheba. Merheba. Çawa ye? Sax bê. Ka dixwazin nerîna te bigirin ji bo yekîtiya Kurdî. Niha gelek ehzabê Kurdî dixwazin yekîtîkê ava bikin. Nerîna we çi ye wek miletê Hesekê û çi dibêje? Ev aliyê ginayên yekîtiyê û ji bo wa çi dibêje? Me jî li serê wan tune. Eg ne wehedê û ne bi yek tişkî nikar bike. Destekî tenê vala ye. Dibe însan Xwedê wî xuliqandî, Xwedê aqil dayê. Tu kurmanc û ez kurmanc. Tu hizbek û ez hizbek im. Ka ji bo çi yê? Ka tu çi bikê? Tu tenê tê çi bikê? Ga ez û te bibin yek em karin tişkî bikin. Û em nebin yek wê alemê destê xwe bavê ser serê me wê me daxin wê me dakeve. Çi dikeve ser milê va ehzaba îro? Ehzabê îro ro tiştek nakeve serê min. Zan çi dikeve serê min? Dikeve serê min ewla însan bişaxile bi heqê însanê feqîr, însanê kurmanc heqê wî mehzûm e. Mehzûm yanî tune ye. Divê însanê kurmanc bibe yek û li hevdu bipirsin û ê feqîr li bigê cem zengîn e, zengîn bigê cem feqîr be ya bo em birê hevdu ne. Û hizb ma hizb îro ro tişkî nake. Ema va ez ê îro bibim reîsê hizbeke û ez bibim bira sed heb bin destê min de bin. Ev sed hebana wê çi bikin? Du sed heb wê çi bikin? Tiştêk bike ji beledê xwe re bike, dîfaa beledê xwe bike, bibe îro ro alem bi çavekî mezin li me dinerin dibe ev çavê hanê hîn mezin bibe. Ana bi çavekî mezin alem li me dinerin. Dibê tişkî ana berê berî deh sala tişkî me tune bû. Ana tişkî me çêbû. Dibê em biş kar bikin heya ev tiştê hanê em kare bi tişkî bikin. Ema ez hizbek im û tu hizbek û êdin hizbek in ka vana wê çi bikin? Ka wê çi bikin? Ka wê hizb çi bike? Hizb çi ye? Hizb îro ro bine di nav ereba de çiqas hizb çêbû? Bine ereb çilo înhiyar bûn. Wê çi bi serê wan dihat? Ême divê em bibin yek, yek. Navê yek bûnê ku destê te û êm û êm hevdix min dixin destê hevdu, em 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 li keskî napirsin. Kesek nikar tadê li me bike. Ema wela tu li halê xwe bimeşe û ez li halê xwe bimeşim, bi Xwedê kî rab wê destê xwe bi ser serê me me daxîne. Wê dakev, dakev, dakev. Û em ê destê xwe wilo bikin ha em ne serê xwe nikar bilind kin. Ti kîja alî îro ro wek ehzab aîd dibîne nayê vê yekîtiyê? Divê hizb yek be. Kurmanc kurmanc e. Qewmî bine qewmî heqê qewmiyê heye. Îro ro heya niha jî navê qewmiya me tim nebû got kurmanc tune ne digot îro ro kurmanc serê wan bilind bû. Û înşallah wê hîn bilind bibe û em ê dixwazim ji gelê ehzabê me yê kurmanca xortê me yê îro ro ê gi hîn xeşî me nizanin. Em yextiyar bûne di ehzaba de. Me tiştek ji ehzaba fehm nekir. Tiştek me fehm kir îro ro ez kurmanc im denge me hate wezîfea navê kurmanca dikim. Qewmiyeta xwe kurmancî. Bes. Me tiştek ji hizba fehm nekir. Em heqasî di hizba de. Hizba gi îro ro dîfaa qewmiyata xwe nek û dîfaa zimanê xwe neke denge ma te. Bera înşallah mana gelek kurman şûî hene. Denge ma te. Şûî ne. Naam şûî ne. Heqê feqîra, heqê çika. Welakin xuda destê xwe bavên destê kurmanca. Kurmanc yekin yekin. Bes cîlê me nuha aqilê wan ne wek aqilê me yê. Anha ême me berê dîtiyê, me zulm dît, me çîk dît. Hîn êmey niha zulm nedîtine. Yanî înşallah nabînin. Înşallah nabînin. Bes tiştek ez ji ezaba fehm dikim û ku kurmancê cîlê xwe, cîlê te û cîlê zarokê me divê destê xwe bi hevdu din û qala hizba nekin, bibin yek dengema te û karibin îro tişkî bikin. Û em ê û înşallah înşallah em ê bigihînin înşallah em ê bigihînin tişkî îro tiştek ji ji me re çêbibe û navekî me çêbibe û îdarak me çêbibe em ê zanin wella îro ro em ê xwe li îdara xwe bigirin. Saeta te xweş be. Ya hela ser çavê. Hela xwar. Apê Hecî merheba. Çawa ye? Çavî. Baş e. Kam dixwazin nerîna te ji bo televîzyonê bigirin. Niha gelek ehzabê Kurdî dixwazin yekîtîkî xwe ava bikin. Di nerîna te de ev ehzabê ku naxwazin ev yekîtî ava bike kîjan alî ye? Ehzabê ku li Rojava ne yan jî ehzabê di nava îtîlafê de? Nerîna te çi ye? Yek naxwazî yekîtiya Kurda bike te nas kir ew xayîn e. Çi kes be, çi hizb be, çi te nas kir. Yek yekîtiya Kurda naxwaze xayîn e bidûn istitna. Te nas kir. Niha gorî tu lo li rewşê dişopîne û tu dinere kîjan alî vê yekîtiyê naxwaze îro roj? Ê bi xwedê yanî tecrîban me nekirî ê go naxwaze wek mişter go xayîn e. Te nas kir. Û ê go gelkî di ber Kurda de nekê jî te nas kir wê bê keşfandin dawî. Yanî nîhayeta wî û heqîqa wî merûf e. Te nas kir. Ha, helo bi sala. Di nerîna we de wek miletê Hesekê kîja partiyên ginaxwaze ev yekîtî bê avakirin? Ew partiyên li Rojava ne yan jî partiyên di nava Îtîlafê de ne? Wellah birê me wek dibê em giş yekîtiya Kurda dixwazin. Em dixwazin wek dibê mala Kurdî giş bi yek bi û giş bigihên hev. Heya milet tev de dixwazin giş bigihên hev. Welakin hirek etraf henin, hirek etraf hene qey neş mesleha wan naxwazin bigihên hev. We illa em dixwazin giş şe'b bi şeklekê am milet giş dixwaze em bibin yek û wextê em yek nebin yek jî em nagihên tu heqê xwe. Wextê em bibin yek em bibin destek. Ya ekîd wê weznek me li cem alemê, li dewletê Ewropî, li nav miletê me, xeyrî me wê tev de heba. Belê we got hinek etraf, ew etraf. Ê wela ew etrafana li gorî dibêjin ino anha wek dibê milet dibê, ew mesela hesabê me yê din dibê, dibê giş dixin stiyê enekesê. Îca em bi hêvî nin û wê tev de bibin yek û wê tev de milet wê tev de bi kêf bin û bi wek dibê wextê em qeweta xwe bikin yek ev qewetê weznekê bide li cem me û li cem alemê ji derve giş wê nezrîna wan me bixeyire. Baş e niha wek hûn dibêjin gelek milet jî dibêje meselen enekesê ber bi ser vî tiştî yan jî naxwaze bê vê yekitiyê. Mesaja weke li Hesekê ji bo enekesê çi ji bo va partiyên gil derve? Welleh birê min ena kesê jî wek dibê em nikar em ne însanê siyasî nin û em raya xwe bidin û li gorî milet dibêje û ehzabê me dibêje û tev di dibêjin dibê inu hinkî ew bi alî me dûrî me derin. Ê em bi hêvî nin înşallah wê bigihên hev û wê tev di bi yek bin û em ê giş kêfxweş bin li ser tevbûna wan û mala malekê bin. Merheba mamosta çawa yî? Em karin nerîna te bigirin. Gelek aliyê siyasî û partiyên siyasî dixwazin yekîtîkê bidin avakirin. Di nerîna we de ev yekîtî çima nayê avakirin navbera va ehzaba de? Wela yekîtiya em dixwazin vê de bibin yek. Nege em didê vî tiştîn. Bes talema bi Tirkî re nem neb. Gava ke bên vê der û li vir kar bikin tu muşkiletî neyî. Di nerîna we de kîja aliyên ehzaba ê ginaxwazin ev yekîtiya kurdî bê çêkirin? Ê welat bê ehzabê ê aliyê tirkî ew gelkî asê dikin. Teyb rîsala we, mesaja we çi ji bo we ehzabê li tirkî ne? Hûn çi ji wan Em dixwazin bên têkevin vir de û destê xwe têxin destê hev de û Yekîtiyekê çêkin û ev ev ji me re muhim. Merheba ji were. Abê Hecî tu çawa tu baş e? Ya bo kam dixwazin îro nerîna te bigirin. Ka birin ê walla. Gelek ehzabê siyasî hene dixwazin yekîtîkê ava bikin. Ê. Lê hinek ehzab jî naxwazin vê vê yekîtiyê naxwazin. Çima naxwazin? Nerîna te de kîjan ehzab naxwazin? Çaş kî çilo naxwazin yaw? Ma neketine qewmekî xweş, welatkî xweş. Walla demîrê wan tune manyayê. Ê me zî demîrê wan tune tu dibêjî demîrê wan tune em diferih dibin û zimanê me çêbû. Yanî kê yeqîn ev ziman çêbi? Bes em dixwazin ev ziman hebkî şab Ev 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 însana li pê vê şebê bê musaadê vê şebê re bike. Ê wallah em dixwazin her çar perçe bi yek bin. Tu rastî dixwaze hineke em dixwazin ew jî û ev jî û ev jî bi yek bin. Weta destek bin kes nikare wan. Bes wallah heta wilo ki ji ber hev bikevin wallah xelkê tadî li me bike. Erdogan do çi kir ji me ma? Tu ev şaba hanekî bi çola ketî ji me dilî nema. Wallahî wek zarokê bi çola ketin wek birê bi çola ketin. Em wilo dixwazin ya bavê me ya ruhê me. Yanî ev wexta her çar perçe bi hev bane em ê besteya namê kê bibane înşallah. Înşallah wê Xwedê wan hidayet bike wilo namîne. Û înşallah wê her her hizba me qewî bibe, wê şaba me qewî bibe û cêşa me qewî bibe û hebkî hîna em nuh in yanî îna çar pênc salê tev xidmeta alemê 200 sal çêbûyî, 100 sal çêbûyî heta bû dewlet û bûn esker ê me elhamdulillah va pêşe salê û wallah em gelek çûn yanî gelek şabê me şehîd çûn wallahî aîla me bi xwe sê heb çar heb şehîd ketin ana la ya pêmberî mehkê ket la ku ya pêm hîn çolayî wallah. Em za ne mirî ne sax e û em tişe re dibin bi vê bi vê hukmî vî çekî kêfa me tê wella. Ahlen sehlen. Em dixwazin nerîna te jî bigirin. Berî hemû tiştî ser her du çavên min hatine. Sax bê. Niha partiyên siyasî hinek alî hene dixwazin yekîtîkî kurdî ava bikin lê hinek alî jî heya ana nehatine vê yekîtiyê. Bi nerîna te di kîja ehzabê naxwazî yekîtî çê bibe? Kîja alî ne? Bi Xwedê ême em guh nadin van ehzab mehzaba. Ême em guh didin ba dengekî ba miletê xwe. Hemî dikin. Xwest nas ê got van tiştê ser Facebookê de dixe. Ev hinek hene li fitneyê digerin. Tim û daîm yanî îro ro va tu dibîne qiyada me Mezlûm Ebdê ban dike û hemêza xwe vedike. Ji çi kesê ku ehzabê ku ji derve bi bê bê rixse û bê tiştek me katibê xwe vedikin. Û îro ne îro ban dikin ji destpêkê de ban dikin û anka jî mesele Ewropa tê de rabûyê, Rûsya tê de rabûyê, Amerîka tê de rabûyê. Dixwaze ev miletê me nî Kurd îro ro bibî yek. Û ja ev jî firsetek tarîxî ye ji miletê me Kurd gişî û ez bi dengekî ban dikim ji erdê Rojava re çi ehzabê ku ji derve bi me ke erda Rojava ji we hemar vekiriye û dev ji fitnê berdin çi kesê ku derdikeve ser Facebookê em wan yeko yeko nas dikin ne hewcî em bi navê xwe em nav bi nav bikin em ji wan dibêjin bes e fitne bes e fitne bes e fitne îro ro roja yekîtiya Kurda ye îro ro roja ehzabê me werin Rojava û distê xwe têxin distê birayê xwe li vê deka de û karekî xweşik li vî welatî bikin. Le îno firsetek tarîxî bi dest Kurda ketî. Îro ro me ne ji xwe tiştek nekir, kesek tiştek nake. Le ino îro ro dewletê alemê giştî nas dikin Kurd li dinyayê hene. Berê berê nexuya bû Kurd li dinyayê. Îro ro Kurdê me li dinyayê xuya nav û deng e. Wek min ji te got jî Rûsya jî ban dike û Amerîka jî ban dike û giş mil Ewropa bi şekil am, dewletê xelî bi şekil am ban dikin. Îro ro divê em xwe bikin yek. Ku em xwe nekin yek wê em ê di ber em ê di ber nigê dijmin re herin û di ber topê dijmin re herin. Aliyên ginayên Yekîtiyê gelê Hesekê di riya nerînê xwe re Encûmena Niştimanî ya Kurdî ango ENKS'ê tawanbar kirin û daxwaz kirin da ku ji hemêza dijmin derkevin û li welatê xwe vegerin.